روجا یکشەمی 24 vê mehê Ermeniyên bajarê Qamişlo 107 komkujiya Ermeniyan bi bîr anîn. Ermeniyên bajêr bi vê bûneyê merasîman li darxistin û banga mafên dadweriyê ji doza xwe re kirin. Endamê Komîteya Ragihandinê ya Dêra Ermeniyan ya Ortodoks li Qamişloyê Tektor Marî Melkon ji dengê Amerîka re axivî diyar kir got ew her sal vê bûneyê bi bîr tînin û cîhanê agahdar dikin bi vê dozê. Em ji cîhanê tiştekî naxwazîn ji bilî dadperwerî û bêcudahiyê ji bo mafê gelê Ermenî. Qirkirina Ermeniyan rastiyeka dîrûkî ye ku ji aliyê zêdetirî sih welatan ve hatiye naskirin û civaka navneteweyî hin fişarê li Tirkiyeyê nage ku vê rastiya dîrûkî naz bike. Di berdewamiya axaftina xwe de Birêz Mêlkûn got divê fişar li Tirkiyeyê bête kirin got ew danasîn bi qirkirina Ermeniyan bîne. Em îro li bajêrê Qamişlo 107 salvegera qirkirina Ermeniyan ku gelê me yê Ermenî bi destên Osmaniyên Tirk ve rastî qirkirinê hat bîrtîne ve Ermeniyên li çar aliyên cîhanê ye girtîn ew dibêjin dadperwerî, dadperwerî, dadperwerî. Bi hezaran penaberên xristiyan ên Ermenî û Suryanî di destpêka sed sala bîstan de piştî qirkirina Ermeniyan û komkujiya sêfuyan salên 1915 û 1922 daketin Sûriyê û destpêkê li bejahiya Dêra Zorê û herêmên Kurdên Sûriyê hatin bicîkirin. Serokê berê yê Meclisa Millî ya Ermeniyan li Dêra Zorê Wanîs Motafiyan got ew bi xwe yek ji Ermeniyên rizgarbûyî ye û behsa serbêhatiya malbata xwe dike. Dibêje ji ber fermanê malbata wî di wê serdemê de li bajarê Dêra Zorê bicîbû. Piştî şerê navxweyî li Sûriyê derbiderî Qamişloyê bûye. أبوي أجد مع ولادة الاثنين. Zordestên Türk li Tirkiyê li Urfayê komkujî pêk anîn. Dê û bavê min tevî du kurên xwe ji Urfayê derketin û hatin Şengalê. û şwê derê jî hatin Dêra Zorê û li Dêra Zorê xwe cih bûn. Bavê min zewcî û bi xwedî malbat. Em li wir mezin bûn. Heya bûyerên li Sûriyê qewmîn sala 2012. Li gorî Wizareta Ermenistanê ya Diasporê hejmara Ermeniyan li Sûriyê nêzîkî 100,000 Ermenî ne. Piraniya wan li bajarê Heleb, Dîmeşqa paytext û herêmên Kurdên Sûriyê bicîbûne. Piştî sala 2011 beşeke mezin ji Ermeniyan ji ber rewşa alozîya Sûrî penaberî Ewropayê û Amerîkayê bûne. Her wiha zêdetirî 14,000 Ermeniyên Sûrî vegeriyane Ermenistanê û mafê hemwelatiyê li wî welatî wergirtine. Li Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî Ermeniyan di jêr Encumana Millî ya Ermeniyan xwe rêxistin kirine û weke pêkhateyeke ji pêkhateya rêveberiya Xweser de cî girtine. Her wiha di 24 Nîsana 2019 de di salvegera komkujiya Ermenan de li gundê Tilgoranê yê Girêdayê Tiltemirê tûgaya Nûbar Ozganiyan weke yekemîn tabûra Ermenî ya çekdar di nava Hêzên Sûriya Demokratîk de hate vekirin. Zana Umer dengê Amerîka Qamişlo.